هاتی داین جالی خودین خارنگی هم وجی به کفخاشات پیشوازی کرن لجبر کو زیان وان گلکی زیده دخواز آلکاری حکومتی کرن. Devletin kesinlikle destek çıkması lazım. Divê dewlet tekkez alîkariya me bike. Eger neke jî divê ji xwediyên xaniyan re bêje ji silî pênciya kirê nestînin. Ev çar heyvin ez nikarim kiriya xwe bidim. Ez nizanim dê bi vê awayî heta kengî berdewam bike. Ziyana me ew qas zêde ye ku ez çend salan paş debirim. Hêvîdarim piştî niha em nekevin nav rewşeke xerab de û serxwe vebên. Yardımcı olması lazım ama devlet جبر کو لکافه و خارنگیان رونشتن قدخه بو اف چند هیبون 100,000 کارمندن وان جهان جی بیکار ما بون لگل وی بریارانو گلک کارمندان جاردی دست بکار خواه کرن لیاو دبیجن وان جالی آبوری و زحمتی گلک مازن کشاندن و تا لکاری بوان نهاتیه کرن. Efendim biz çok şeyler yaşadık. Divê proseyê de me gelek zehmetî kişand lê mixabin rêdarên hikûmetê digotin me nehêla xwediyên xaringehan û karmendên wan ziyanê bibînin. Hiç rastiya wan gotinan nîne. Heyvane tenê 1500 lîra didan min. Gelo ev pere dê çawa têrî malbateke 5 kesî bike. Hevîdarim em careke din nekevin nav wê rewşê û mehtacî wan nebin. Biz insanlara şöyle yaptık, biz böyle. اف بریارا کو حکومتا ترکیه لسر کافه و خارنگیان دایی تنه جبو باجارن کو ریسکا کورونا لکم هاتیه ورگرتن لاما هج لگلک باجاران رونشتن لکافه و خارنگیان قدخه. دیار بایرام، کردستان 24، استانبول.